Piştî vekşandina Riyad Hicab hevrêskarê Desteya Danûstandinan ji karê xwe, Opozisyona Sûriye Serokeka nû li şûna Riyad Hicab helbijart. Wişanda opozisyonê bo Kongera Cinêv Heşt ku di 28 vê mehê de wê warê li darxistin nîşan kir. Ji derekê ji nava Opozisyona Sûriye ji Rojava News re ragihand ku roja înê 24 mehê Nesreddîn el-Herîrî wek serok di gera bê de di danûstandinên Cinêvê de hate nîşankirin. Her wiha biryardan ku her du postên serokê şanda danûstankar û hevrêskarê giştî Desteya Bilind di yek postê de hatiye nîşankirin. Ew jî li bin navê serokê Desteya Danûstandinan e. û her yek ji Xalid Mihemîd û Cemal Silêman û Henadî Ebu Ereb wek cîgerên serokê şanda danûstandinan hatine nîşankirin û 36 kes di şanda Desteya Bilind de hatine helbijartin da ku danûstandinan li gel rejîmê di Kongera Cinêv Heşt de bikin û ji wan bi tenê endamekî Kurd heye ew jî Hewas Egîd e. Endamê Komîteya Navandî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdulletîf Suleyman ji Rojava News re ragihand ku grûpên şûfînî yên rola wan li ser opozisyona Sûriyê heye berûvajiya kar û xebata gelê Sûriyeyê. û li alîkê din nûneretiya Ewropa ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bang li revanda Kurdî kir ku xwedî li xwepişandanekê li pêşiya navenda Kongera Cinêv Heşt derkefin. Ew xwepişandan wek nerazîbûn li ser biryara opozisyonê û windakirina mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ve. Kongera Riyad û li paytexta Erebistana Siûdiyê bi amadebûna grûpên opozisyona Sûriyê û kesayetiyên serbixwe û bi amadebûna Kurdan bi dû şandan Kongera Riyad û bi dawî hatibû. û têde dawînameyek ji aliyê beşdarbûyên hat ragihandin. Di wê dawînameyê de doza Kurdî wek doza Netewê Sûrî hate binavkirin û li ser rêveberiya nanavendî bû Kurdan hate erêkirin.